دادوەری دادگەها پێداچوونی فیدرالی نیل گۆرسچ دەست بە گەڕان دەکات دی کۆنگرسی ئەمریکیدا و دەگەل ئەندامین جڤاتە سیناتۆران کۆم دەبە جوانە ڕێبەری پڕانیا کۆماریان میچ مەکۆنێڵ. Ez bawer dikim serokê mirovek gelek hêja destnîşan kir û em bihêvîne dest bi proseya pesendkirina wî bikin. Serok Donald Trump got wî Gorsuch destnîşan kir da ku sozên xwe lê demê kampêna hilbijartinan bi cih bîne. Wî gotibû ew ê dadwerekê parêziyar muhafizkar li dadgeha bilind deyne. When we judges don our robes, it doesn't make us any smarter. Dema em kirasiyê dozgeran li xwe dikin ew me zîrektir nake. Lê ew bi bîra me tîne ku divê em çi bikin. Bêalî serbixwe hevkar û cegirdar bin. Lê sînatorên demokrat amadekariyan ji bo şerê nepesendkirina wî dikin. Hinek jwana bi eşkereyî dibêjin ew ê li dijî destnîşankirina wî deng bidin. This administration, at least at its outset, Vê hikûmetê bi kemî li destpêka xwe diyara kêmtir rêz ji bo qanûnê heye û bersîngê destûrî digire bi awayekî qet nebûye. Renga demokrat rê li pesendkirina wî bigirin bi rêka taktîka dibêjinê filibaster. An ku ji bo pesendkirinê şêz deng piraniya zelal pêtivîne. Komariyan 52 ji sed endamên civata sînatoran hene, demokratan 48. Hinek komarî dibêjin ew ê bijara nuclear option bi kar bînin an ku piraniya 51 ji sedê eva wê qanûna civata sînatoran biguhere ji bo vebirkirina filibaster. Li Koşkaspî Serok Trump guman nehişt ku ew ê rêberê komariyan McConnell han bide qanûnê civata sînatoran biguhere ji bo pesendkirina Neil Gorsuch eger pêtivî pê hebû. Gerem bigên vê rêka girtî ez ê bêjim bijara piraniyê bikar bîne. Par komariyan namzetê serokêberê Barack Obama dadwer Merrick Garland ji bo dadgeha bilind red kir. Ev ê demokrat tûre kirin. Kêjvekêşa bêtin li ser pesendkirina Gorsuch dê ya dawî be ji sala 1987 were dema namzetê serok Ronald Reagan dadwer Robert Bork nehatî pesendkirin. Dengên erê 42 nexêr 58 namzet nehat pesendkirin. Li sala 1991 jî şerekî bi vî rengî bû dema demokratan guman xistî ser Clarence Thomas û reftarê wî li demê civînên guhdarîkirina civatê. This is a circus. Ev tinazene bêrêzkirina welatî ye. Eger bêt pesendkirin dadwer Neil Gorsuch wê cihê dadwerê par wegerkirî Antonion Scalia bigire. Scalia rêberatiya parêzyarên dadgeha bilind dikir. Li demê ragihandina namzetkirina xwe Gorsuch pes na Scalia da.